باجار سیونه یه سویسری جیلبرت فاور زازا خانم روزنامه‌وان و نویسکار و هفجینا دکتور نورالدین زازای کوچکری یکمین سروک یکم پارتیا روجاوای کردستانê semînarek pêşkêş kir. Semînar taybet bû bi imzekirin û pêşandana pirtûka wê ya nû li jêr sernavê rêrewek li gel Rambo û nameyek bo Filîp Rehmî. Kotbeşeka wê de hin zanyariyên ku bo yekem car tên belavkirin derbarê Diktor Nûreddîn Zaza û pirsa Kurd de hene. Di semînarê de her wiha çapa nû ku çapa sêyemîn ya pirtûka bîreweriyên Diktor Nûreddîn Zaza jiyanameya mina Kurdî hat nîşandan ku kurê wî yê Nixurî Şengo di nava projeyekê de ji bo çapkirina berhemên bavê xwe weşandiye. Dîmenên taybet ên semînarê ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Her wiha xatûn Jîlbert Faver Zaza ji Rûdawê re derbarê pirtûka xwe ya nû de axivî. Di dema petayê de min ew beş bi serî kir. Paşê jî min bi nameyekê bo Filîp Rehmî temam kir ku nivîskarekî Swêsrî ye, bavê wî Frensî Misrî ye û misilman e û diya wî Alman û cihû ye. Vêyekê hişt ku pir hişvekirî be lê mixabin ew mir. Ew bê nexweşiya tenîkbûna hestiyan ketibû, wî tekstên pir ciwan û bedew nîvisandine. Xatûn Jîlbert ji Rûdawê re her wiha behsa çapa sêyemîn a bîrweriyên rehmetiyê Diktor Nûreddîn Zaza kir. Ev sêyemîn çapa jiyannameya min a Kurdî ye. Ev e destpêşxeriyeka kurê me ye Şengo. Wî ew dûbare êdîte kiriye û weşênerên pirtûkên min ji 25 salan ve lê vegeriyaye û form û grafîkên wê dariştine. Min jî careke din ew xwend û dibin çavan re bir û me not û nîşe li jêr rûpelan zêde kirin li şûna ku li dawiya pirtûkê bin. Bi vî şêweyî hat temamkirin û min jî tiştekî bi sûd lê zêde kir. Ew jî kronolojî ye. Jîlbert Faver nivîskar û rojnamevana Swîsrî û hevjîna nivîskar û siyasetmedarê Kurd ê koçkirî Diktor Nûreddîn Zaza ji temenê 12 saliyê ve dest bi nivîsandinê kirbû û di temenê 15 saliyê de dest bi weşanê kirbû. Bi dehan pirtûkên wê di buwarên şano, helbest û rexnekariyê de hene. Niha ew li gel kurê xwe takane Şengo Zaza li Swîsrayê dijî. Hüseyin Umer, Rûdaw.